Önce Noland'ı anlatayım ben. Ez di serî de ji we re behsa Nolandê bikim. Hema bêje 3 sal berê ev kom ava bû. Yaptığımız müzik aslında Bi rastî li ser tarza bizim de müzika tam xwe olarak me ji hê yaptığımıza biryar karar nedaye. veremediğimiz bir tarz. Di nav de İçinde etnik öğeler hêmanên var, etnîk füjin hene, öğeler var, hêmanên yeni fûjin geliyor, hene, öğeler kullanıyoruz. yên Îndiya Bizim hene. için ama en çok önemli olan Lê şey belê hani, tiştê bo me herî giring ew e ku vokalli bir ji müzik çêkirina yapmaktan ziyade muzîkeke vokalin de vokal enstrüman ziyadetir, olarak em kullanılan vokalê müzik jî yapmak. wekî enstrümanekî bikarbînine. Haftada yaklaşık Di nava hefteyê de em sê çar caran provayan dikin. bu provalarda Di van provayan de bi gelemperî em stranên xwe yên kevin û 16 stranên ku me bi xwe çêkirî hêdî hêdî û yek bi yek xebitin. Her car em dixwazin tiştên din lê zêde bikin. Wekî dî stranên me yên nû jî hene. Gava em stranên nû çê dikin, bi gelemperî em hemû endamên komêtên bahev û bi hev re çê dikin. Di vê projeyê de hemû endam bi hev re bin. Dema konser nêz dibin, hejmara proveyên me jî zêdetir dibin. Lê gava ku hefteyek ma em proveyan kêm dikin, da ku em wastiyayî dernekevin li ser sehnê. Konser provalarında akış çalışma. Genelde mesela şöyle oluyor. Bi gelemperî pêvajo bi vî awayî didome. 4-5 demjimêr beriya konserê soundcheck çê dibe. Piştî soundcheckê hê kes nehatî ew stranên bo me biçek zehmet em yek bi yek dixebitin. Bêre kelecan hêdî hêdî zêde dibe. Her çiqas me gelek caran konser dabe jî ji ber ku her car mirovên cuda tên me guhdar dikin. Her konsertek heman kelecanê li me peyda dike, her wisa me hewestar jî dike. Hê saetek an saetek û nîv beriya konserê em hêdî hêdî li kulîsê dicivin. Em sehbetê dikin. Dikin ku bikevin ruhê sehneyê û ruhê stranên ku me bo konsertê amade kirine. Ji ber ku bi rastî ev jî wekî şanoyekê ye. Ev kar jî ji şanogeriyê zêde necuda ye. Her stranek xwedê ruh û çîrokekê ye. Ya ku ji me tê li ser sehnê em xwe ji guhdarvan û temaşavanan dûr dixin. û em xwe têxin nav ruhê stranan wekî ku tu kes li wê derê nebe. Em her car vê dikin. Ya aslında şöyle bir durum var. Ya rast gava ku me li endamên Nolandê nêrî em dibînin ku her endamek ji bajarekî cuda hatiye. Ji birî wan hevalekî Azerî û yekî Îranî jî di koma me de cih digire. Ji xwe gava ku we li etnîsîteya Tirkiye nêrî, hûn ê bibînin ku herkes ji netewekî cuda hatiye. Ji lewre em behsa heft kesên ku ji çandên cuda dikin. Ev cudayî dike ku lorîkên me, çîrokên me, lêstikên zaroktiya me, heta ku zimanê me jî hevdû cuda be. Ev jî dewlemendiyeke çandî pêktîne. Ev rewş di derbarê muzîkê de jî me gelekî dewlemend dike. Noland jî tê wateya bê erd an ku kesê bêwelat. Em hemû jî bi rastî xwe wekî aîdê vê erdnigariya ku em li ser dijîn nabînin. Lê em xwe wekî aîdê coğrafyayeke din jî nabînin. Belkî de gelekî klîşe be, lê em hemû hemwelatiyên dinyayê ne. Ji hemwelatiya dinyayê jî cudatir, ev mijar gelekî tê rojevê. Em hemû ji aliyê hin kesan ve wekî adir an ku êdîn tên dîtin. Civak êdî ji xwe xerîb dibe. An ku her yek ji me ji aliyê hin kesan ve biyanî tê dîtin. Ev jî dibe sedem ku em xwe aîdê tu derê nebînin. Ya herî hêsan kesên ku li Tirkiye bi huner re peywendidarin, wekî sînema, müzik, peyker, an jî wê ne ferq nake. Hemû wekî biyanî tên dîtin. Ji ber vê jî kes xwe aîdê vê axî nabîne.
Cello enstrümaneke ji malbata violayê ye. Persan ew pêşxistiye. Piştre li Fransa û İtalyayê dirovê xwe yê dawistandiye û wekî cello tê nasîn. Her wisa gelek ceribandinên din jî hê li ser têne kirin û her diçe hê pêştir dikeve. Ev nêzî 15-16 sal e ez di celloyê dixim. Min li zankoya Mîmar Sinan peymangeha hunerên ciwan xwendiye.